Diyarda bikarînana madên bêhoşker di nav jin û zarokan de serhildaye. Di niha de rêja bikarînana madên bêhoşker bi rengekê metirsîdar bilind bûye. Nûjdarekê taybetmend bêjêt, El sala 2011 27 tûjbûyên madên bêhoşker di nav çaksaziya Zirka de hebûn, lê niha jimara wan ji 500 kesan bûriye. Rêja zêdebûnê bi şiklekê metirsîdar e. Ez 2011 çûme çaksaziya Zirka, me 27 nefer hebûn tûşî madê tûjber li wêrê bûn. Ez par çûm min mihazerek dawa bi sedahan bû yanî 500 pitir û got gelekî ji derve cih nîne bêne qaîda û hiştayê heyn hiştayê heyn û li vêrê zêdebûn li vêrê ev ê bi kar tînin her du tacir şî û ev ê bi kar tînin her dukî zêdebûn. Zêdebûn çî ne bes jimara nefera da ye. Zêdebûn ya jimara jinka da. Biçîka da 10 saliyê madê cûrê madê berî gelekê kêm nû ke heroîn û krîstal û ev madê xerîb ekistasî tê te sîkê da ev madê dijwar in berê hema sohbeta va nebû sîkê da cihê wa berê li hindek cihê xasê taybet dive vê gavê li kafê ya li salona li medresa li gelek erda tê te bi kar înan. Karhênerê madên bêhoşker wekû nexweş tête hejmartin. Tûjbûn bi madên bêhoşker digel xemokî û tirsê, ji diyartirîn nexweşiyên derûnî ne ku rîprî civakê Kurdî bûyn. Çareserekê derûnî jî dibêjît, hindek klînîk hene rojane pêşwaziyê li 80 nexweşên derûnî dikin. Pitiriya wan nesaxiyên ku nûke diyar nexweşiya xemokî ye ku dibêjinê pitir gewrî ve girê daye. Her wesa nesaxiyên komalê tirsê ne ew gelek mişene. Her wesa tûjbûn madê bêhoşker mişene û hemî nesaxiyê dît mişene nava civakê me de. Em neşên bêjin ka berewirdiya wê digel cîhanê çawa ye ji ber ku çi amarê mezinê dirust berdestê me nînin lê rêja geleka mezin nûke seredana pisporên derûnî dikin seredana nûjdarê derûnî dikin eger em biçin bêjin li hindek klînîka nêzîkî 70 heta 80 kesan rojane çin seredana klînîkê dikin û bo çareseriya xwe ya derûnî. Ne bi tenê bi karhênerên madên bêhoşker di nav civakê Kurdî de zêde bûyne, belku bazirganên wan jî zêde bûyne. Û rewş gehiştiye radekê metirsîdar. Çavdêrên vê keysê jî egerê bilindbûna rêja tûjbûyên madên bêhoşker bo lawaziya sinora û xalên pişkinînê dizivirînin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.